Milet em teweqê we dikin cimat gelek e du deqe du deqe zêdetir xeber nedin wextê her kes kê kê wê xeber wextê pê re bigînin. Apîtin. Cimata hêja Korayî îro serxweşî ya temamiya Êzdîxanê ye. Rojeke xemgîn e, temamiya Êzdîxanê hemû deverên Êzdî lê dijîn, îro şîna Apê Mîrze tê danîn, milet kom dibe. Ez ser navê hemû saziyên Êzdiya li Gêrmanyayê serxweşiyê dime malbata Mîrzê Apê Çolo, evê cimatê û temamiya Êzdîxanê. Cimata hêja, dîroka mileta de û her demê de jî em zanin mêrxas, maqûl û pêşîkêşên milet pêş de tên. Îro Mîrzê Apê Çolo morek dîroka Êzdîxanê de hîşt. Mîrzê Apê Çolo navdarekî Êzdîxanê bû, maqûl bû, xîretkêşê Êzdîxanê bû. Roja îro em karin bêjin kombûna vê cimatê nîşana tivaqê ye. Hîmekî mezin Mîrzê Apê Çolo danî. Em dibînin kirinê Apê Mîrze çiqasî mezin bûn. Tu cara dîroka Êzdiya de aqas Êzdî komî ser hev nebûne. Êzdiyên hemû deverên dinyayê em zanin rojên şaya jî wextê ziyaret hatine vekirinê aqas milet kom bûbû. Îro jî em koça dawî ya Mîrzê Apê Çolo Dîsa ev cemaet hemû deverên dinyayê îro bira hazir bûne. Gelî bira, nêt û beremên Mîrzê Apê Çolo gelek bûn. Gelek fikir û nêt hebûn dilê wî de. Mîrzê Apê Çolo dixwast hemû deverên Êzdî lê dijîn ziyaretên wiha bêne avakirinê. Ziyaret jî nîşanên tivaqê ne. Em dîsa ser navê hemû saziyên Êzdiya serxweşiyê dine evê cemaetê malbata Mîrzê Apê Çolo û temamiya Êzdîxanê. Roj xêra we. Silav ser leşê Apê Mîrza. Apê Mîrza nemiriye, Apê Mîrza sax e. Îro şînel tem Êzîdxanê. Apê Mîrza tiştekî ne bes ziyaret ava kir. Apê Mîrza Êzîdxan ava kir. Apê Mîrza Êzîdxan hev da naskirinê. Apê Mîrza sax e, nemiriye. Apê Mîrza namire, dilsozê Êzîdxanê bû. Kesê mîna Apê Mîrza dilsoz heba, îro Êzîdxan wê destek ba. Apê Mîrza roja fermana Çingarê şeva êkê de têla min xist. Got seba min pere bide. Min got apo tişt nake. Apê Mîrza 73, 83 ew tev birayê Têrman gehîşte Xankê nêva çadirê Êxsîrê Şingalê ê ji ber destê DAIŞ bûyî. Apê Mîrza di rojê de perekî mezin da lê dilê wî dilê Êzîdxanê bû. Apê Mîrza ne tenê xwe bû şan çêkirina. Apê Mîrza Êzîdxan çêkir. Îro seranserî Êzîdxanê şîn e. Lê ne şîna Apê Mîrza ye. Şîna bûna wî ye. Apê Mîrza namire, Apê Mîrza sax e. Silav bi navê Êzîdiyet Iraqê bi navê xwe ser ji navê şehîdê Êzîdxanê şehîdê nemir Mîrzayê Çolo, Hol hola Tawusî Meleka. Hol hola Tawusî Meleka. Mîrza nemiriye û namire. Silav li malbatê tem Êzîdxanê. Hola Tawusî Meleka. Cimata hêja îro rojeke xemgîn e. Îro. Şîno Mîrze ye. Mîrze min re nek tenê bira bû, birakî mezin. Me Mîrze me heval bû, em hevalê hev bû, me hevaltî kiriye. Û dixwazim bêjim Mîrze namûs bû, Mîrze xîret bû, Mîrze tiwaq bû. Ez dixwazim serxweşî bidim malbata Mîrze. Nek tenê ji aliyê xwe, ji aliyê wan camêra, kulfeta, xwişka, dayika, nasa û nenasa kê min re ev sê çar roj e têlê dixin serxweşî didine min. Zanin wade ez û Mîrze em birê hev bûne. Ji bajarên cude cude ji dewletên mayîn têlê dixin serxweşî didin. Rast Mîrze nemiriye. Mîrze dilê me de ye. Em çiqa em ê çiqa bijîn em ê heta jî dilê xwe de em ê Mîrze xwe kin. Xêrê bibin malê xwe. Bira Mîrze jî nava cinet de be. Serê milet, serê Êzdîxanê sax be. Cemaeta me ya Êzîdxanê, cemaeta me ya Êzîdî yê hazir û yê net Êzîdî jî û her êkî ji derekê hatî em em divê em bêjine wan Birayê Mîrza nemiriye. Birayê Mîrza Îsax e. Sax e, ji ber çî vê te lazim e. Aîlê wî bizanit, biçûkê wî bizanin, mirovê wî bizanin. Mîrza, ma Mîrza zilamekî berkeftî bû, zilamekî ne adî bû. Çeku ewî tifaqek kirin di beyna Êzdiya de. Êzdiyê di Iraqê û Êzdiyê di Rûsya û di Okranya û di Ermînya û û hemî alemê û yê Elmanya ev tifaqa wî çêkirî ewî em înane vêrê. Vê gavê hegû ne ji ber cinazê rehmetî ba çêdibû me gelek ji we nas nekiribana. Bes bi rastî me divêta em we nas bikin bi xweşî ne bi nexweşî. Ne bi nexweşî. Çiko ewî wextê hatî Iraqê em pê zanin teqrîben sala du hezarê ew hat hate cem me li Iraqê û ewî hat elaqat li gel mala Mîrê Şêxa çêkirin û li gel Êzdixanê çêkirin û li gel miletê Êzdiya çêkirin û li gel mezinê Êzdiya çêkirin û ewî texsîr nekir ji ji Êzdiyê me re êd Iraqê re jî û ji hemî Êzdiya re. Fe em hemî vê te em jêd memnûn bin û me divê te hûn bizanin me divê te hindekî wek Mam Mîrza hebin di nêv me de û cewakê dî rabine ser xwe bes em gelek yanî pê xweşhal in yanî êd me wek Mam Mîrza em bibînin careke dî. Çimku ew tifaqa wî çêkirî eve mêranî bû eve ne şixuleke sehel bû. Ne hemî kes şêd mêraniyê bigirt. Mêranî tiştekî berketî ye û mêranî tiştekî ser bilindayî ye. Me divê te mala wî serê xwe bilind kit û bêjit Ma Mîrza nemiriye, Ma Mîrza ye sax e û saxtira we hemiya û Xwedê Ma Mîrza birehmînit û em yê ji Iraqê hatine vêrê yanî em bi wacibê xwe ye hatin. Em çi bo re bikin her kêm e. Te zanî an na û me êzidiyê Iraqê jî gelekê dihatinê bûn bi rastî vîze dest wan nekeftiye ji ber vê axiftinê ew na wan nikarî werine vê derkê. Em çêdibe em hatibin ê kêm bin bes gelek êzdiya vêga ya rabûne ser xwe û ciwamêra wê taziyê dikin û Elî û Birader yê taziyê vêga vê li Iraqê dikin û me divêt em werine cawa gedî bi xweşiya ne bi nexweşiya. Cemaeta hazir. Serxweşiyê didime we gişka bona mêrê baş bona Mîrzeya Pêçolo. Rast mala Xwedê îro ew şixulê wekî Mîrze kiriye tu kesî nekiribû. Îro yekbûyîna milet wekî îro em awqa cimet topî vira bûne temaniya dinyayê îro êzdî hatine vira wekî xatirê xwe apê Mîrze bixwazin. Rast mala Xwedê ez dixwazim wekî bi kirinê wî em çav binê de her şeherekî kî derê wekî êzdî dimînin wekî ziyaret hebin. Me nîvê miletê xwe em dakir çend sal pêş de çûn bûne dînê başqe qebûl kirin. Sava wê yekê wekî ziyaretê me tunebûn wekî Cî tune bû wekî cimeta me li xwe lê bigirta. Îro çi wekî Mîrze kiriye, bira cimetê ve. Eyan e bira bibe yekbûyîna miletê me. 1450 cimeta me îro palatka de dimîne eva pênc sal e. Kula Lalişê dilê me hemû kesî de ye. Dilê Apê Mîrze de bû. Reme re Apê Mîrze ve. Serxweşiyê di me vê cimetê gişkî çûk û mezin. Gelê Êzdiyê bi rûmet. Ez serxweşiyê dima malbata Apê Mîrza û ez serxweşiyê dima xwe û ez serxweşiyê dima xwevanê li vê derê hazir û ez serxweşiyê dima hemî Êzdiya. Ev vê helkefta oxirkirina Apê Mîrza. Heyf û mixabin bi rastî jî Apê Mîrza ciwamêrgî Gelek gelek bi xîret bû, gelek gelek hestê êzdiyatiyê zêde li bal hebû û em ji Xwedê hîvîdar in Xwedê wî birehimîne û miriyê we hemiya û em hîvîdar in ji Xwedê îşela di malbata Apê Mîrza de û di nêv van êzidiyê di hazir de li nêv hemî êzidiya de îşele însanê weke Apê Mîrza peyda bibin û vê rêça Apê Mîrza bigirin û ew fikr û ramanê serê wî de wê rêyê bişopînin û dewam bikin û hîviya me Xwedê ye. Înşelle cihê wî bihişt ba û Xwedê hemî miriya birehimîne û miriyê we hemiya jî û Apê Mîrza birehimîne û cihê wî bihişt ba. Serê we hemiya jî xweş be înşelle. Êzdîxana hêja. Rastî jî eva berî çend roja pêş de cabe neb xêriyê nava temamiya dinyayê de kîderê miletê me dijî belav bûye. Maqûl Mîrze emrê Xwedê cîhanê. Dewleta Almanyayê bajarê Mûxênê bi layîqê wî rastî jî bi layîqê navê wî îro ew xêr û xêrat ew cemata bajarê Mûxênê qîmeteke mezin dane Apê Mîrze û wisa jî temamiya milet. Îro em vira dibînin rastî jî gelek cemat ji dewletê başqe başqe vira hatine rastî jî dilê me hemiya jî dîşe bona Maqûl Mîrze. Îro cemata delal, em dinêrin ev şîna tê derbaskirinê rastî jî bi layîqî Apê Mîrze tê derbaskirinê de. Sed korayî bona cematê, îro dewleta Fransiyayê yanê Federasyona Êzdiyê Fransiyayê ûra jî xêr û xêra tê dayînê de. Her dewletekî kî derê miletê me dijî weka qewata xwe ewa xêr û xêra tê didin. Bira ber rayê Apê Mîrze keve. Îro ew qewl û beytê îro hatine gotinê bira ber rayê Apê Mîrze keve. Em serxaşê dîsa dine temamiya evê cimetê de, bira serê vê cimetê xweş be, bira Xwedê hevmestir neke ji bona malbeta Apê Mîrze û wisa jî temamiya milet. Korayî bona dilê wê cimetê. Gelî bira bira serê we teva sax be wê malbata Mam Mîrza îro li vê derê û çiqas berekê Êzdiya hebe tevî re hazir bûye. Heta niha axa û maqûlê me hebûn her kes ê eşîra xwe bû mezin bû lê îro li virê bûye mezinê me teva. Çimkî ji her bera Êzdiya Êzdî îro li vir e.